Belê temaşevanên hêja, Fesla Yûsif cîgera serokê ENKS'ê ji ARK'ê re behsa beşdariya ENKS'ê di Riyad û Cinêv de kir û got ku ew weke Encûmena Nîştimanî ya Kurdî beşdarî Riyad û Cinêvê bûn. Em wek Encûmena Niştimanî Kurdî weke diyar bû ji miletê me re em amede bûn li Kongira Riyada Riyadê a Didwa. Weke şanda Kurdî em lê bûn, wek Encûmana Kurdî me karîbû em bi tundî wek tîmê Kurdî wek şand me berevanî di ber doza miletê xwe Kurd û di ber mafê wî dikir û di bahweriya min de me karîbû em tiştnî baş qesenc bikin tev ku em dibêjin Daxwaz û armancê miletê me ji wilo gelkî bilindtir in jî, lê belê ev gava pêşî bû di bahweriya me de wê bibe bengehek ku di paşerojê de mere karibê îca li ser kar bike û li ser wek dibêjî mafê miletê xwe bi cî bike. Me karîbû em hinkî xêzê pe'n di vê daxuyaniyê de bi cî bikin, weke Sûriyeke dîmuqrat, Sûriyeke leknetew, doza kurdî dozek Sûrî ye. Em van projeyê qirêj li ser miletê me divê bê rahiştin. Sûriya bê divê Sûriyeke dîmuqratî be, teedudî be, medenî be. Ew xîtaba îslamewî û urûbî di behoriya min de vê neqlê tê tune bû. Yanî tiştnî em dibêjin car dijî ne li gor hêvî û armancê me bûn bes cê ronahiyê tê de heyî di wê daxuyaniyê de mere kare di rojê bê de kar li ser bike û îro jî piştî ku Kongira Riyadê bi dawî bû şanda me çûyî Cinêv Amedeyê li ser masa duwelî em di wê behweriyê de nê wê hevalê me car di bi tundî Berevaniyê di ber doza kurdî û mafê miletê me dibikin. Ji ber em zanin îro doza Sûriye bi tevayî bûye dozek navdewletî. Tev go car dijî belkî hêvî heta dawî di vê cinêfê dijî tune be. Hinekî mere cediyeta mujteme'ê duwelî dimîne ew hicet û zerae'ê destê wan de digo muarede ji hev ketiye muareda Sûrî. Ez dibêjim îro muarede bûyî bi yek şande û yek nerîn. Ji bo vê yekê jî hinek hêvî li ser tên avakirin.